Sibe 19 Tîrmehê ye, salvegera Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ye ku niha ji tevayî Sûriyeyê re bûye navendek. Fermandara Giştî ya YPJ'ê Ruhlat Efrîn bi bûneya salvegera sêzdehemîn a Şoreşa 19 Tîrmehê, Şoreşa Rojavayê Kurdistanê axivî û got, Şoreşa 19 Tîrmehê hêza guhertin û veguhertinê li Sûriyeyê bi pêş xist. Şoreşa 19 Tîrmehê mîrasa tekoşîneke Kurdî ya demdirêj li Sûriyeyê ye. Ji Sûriyeke nû ya nanevendî û pirrengî re bûye bingeh. Em dikarin bi vê awayî nav lê bikin. 19 Tîrmehê ji nû de avakirin û guhartinek bû. Bi rastî ji bo tevahî civaka me. Yani belkî ev pêngav di nav gelê Kurd de weke gava yekemîn germahiya xwe da diyarkirin. Ema teysandina wê li ser hemû gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê li ser hemû gelê Sûrî teysandinekî pir xurt da çêkirin ku li hemberî bêmafiya ku tê jiyankirin, li hemberî nedemokrasiya ku tê meşandin, li beramberî vê gel û jinan bi rastî pir bi zanist dest bi meşekî kirin, dest bi serhildanekî kirin û pêdivî hat dîtin ku carekî din ev civak bizanibe xwe bi rêxistin bike. Li hemberî her êrişek ku ji derve de çêbibe pêdiviya ku xwe biparêzê çêbû û heman demê armanca xwe a şoreşê belî bike çêbû. Elbet mîrasê ya berî wê ya ku tekuşîna ku hatî dayîn di gel de, di civaka me de, di jina de astekî zanistê ya pêşiyê xwe dîtinê qezenc kiribû hebû. Em li ser mîrasekî gihaştin wê astê ku di 19 Tîrmehê de me dikarî îfadeya hêza xwe ya parastinê bikir. Niha weke Bakur Rojhilatê Sûrî, weke Rojava esas xeta yekemîn ya ku me hilbijart û me weke esasê jiyanê dît. Ji bo ku bibe rastiyekî ku hemû civak xwe li derdora wê kom bike xeta sêyemîn bû. Esas yani di navaroka xeta sêyemîn de jî çi heye? Yani hemû rengê netewa demokratîk dikare tê de cihê xwe bigire. Yani hemû netew tê mana hemû pêkhate dikarin bi îrada xwe temsîla xwe deynin ortê. Ji navenda Kobanê şoreşekî ku hate destpêkirin û heta roja me îro jî mesela şoreş li wir hate destpêkirin dîqet bikin di dîroka 13 salan de herî zêde yani hêzekî weke hêza DAIŞ'ê Kobanê ji xwe re armanc girt ku şoreş li wir bide şikandin. Ama destkeftî û berxwedaniya ku li Kobanê hat kirin niha dibe malê hemû Bakur Rojhilatê Sûrî. Hemû gel carekî din dît ku di riyekî rast de dimeşê. Ji bo wê yani em heta roja me îro jî binêrin hemû jinên ku bi navê YPJ dibihîsê berê xwe dide vê axê û bi rastî.